Di Nîsanê de serhildana tinebûnê, Extinction Rebellion, ê kursiyê desthilatdariyê asteng bike. Heta ku hikûmet daxwaza me ya lezgîn qebûl bike, aboriya sotemeniya fosîl niha bisekinin. 10 ê sibehê Hyde Park ji nehê Nîsanê şinda rojane ji bo neh rojan di Speakers Corner de bicivin. Tenê ev yekê pêwist e ku mirov ji li wir amade bibe, tevlî perwerdeya çalakiyên rastîrastên bêşidetî bibe, grûpekê hevkarî ava bike û derbikeve qadan. Di çalakiyan de pêşniyarekî bi xeterekî kêm ê hebe ku mirov bikaribe sîstemê asteng bike heta ku ev tê binçavkirin. Eger win bikaribin em we vedixwînin ku win vê rolê bilîzin. Xuyabûn. Vê dema de em ê bi laşên xwe dispirînin û bi binesazî nespirînin. Pankartên xwe çêbikin bi mesajê Ez ji bo li vir im, mînak ez ji bo edaleta av û weheyê li wir im. Bila bi kaşiya A2 û nivîsa reş li ser kartên spî yan phone booth bibe. Pênûsa marker a stûr bi kar bînin. Her tişt ku ji me re pêwist e em in.